Belê gewrê rabe rabe çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lêlê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêviyê FM yên hêja û delal, dema we xweş bê, dema we gul û rîhan bê, ez Aliye Mihemed di xelekek nû ji bernameya Bîranînên Bûstîlê. Guhdarên delal, mêvana me ya vê xelekê ji bernameya me Diya Hisên e. Destpêkê de em xêrhatina te dikin. Ehla û sehla, em jî bi xêrhatina te dikin û ser çava hatî û ehla û sehla. Tu gelekî bi xêr hatî. Careke din bi xêrhatina te dikim. Diya Hisên ji kerema te dikarê xwe ji guhdarên Hêviyê FM re bidê naskirin? Ehla û sehla. Ez Diya Hisên im, navê min Nofa ye, Nofa Osman e. Ez ji ehlê Dêrikê me. Ê min heft zarok me hene, şeş keçik û kurikek. Û keçik jî min dane yek maye. Kurik jî mezin jê re hene du zarokî hene. Çûwe Elmanya niha ke pîrekayî ew jî herin. Erê Xwedê. Xwedê wa ji te re bihêle. Ehla û sehla. Diya Hisên ji kerema te dikarî ji me re biaxivî li ser destpêka çîroka te û bavê Hisên we çawa hevdu dît, we çawa hevdu nas kir? Ne bila yadê ehla û sehla. Wela em ez ez keçime dawî me û ew kur xalê min e. Em nasê hev bûn, em mirovê hev bûn. Ewî jî xweha xwe daye birayê min û em pê guhertîne yanî wek teqalîdê berî a berdêlî de. Erê Xwedê. Yanî ji nasîbûn me hevdû dît. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Belê çi hestê te bûn destpêka bavê Hisên hatî tu xwestî? Ê wela em carê em yanî em jî zarok bûn em dihatine malê hev ew dihatin cem me em diçûn. Yanî wilo berê me ne wilo yê diya we baviya ji wan xwestiba ne nikarîbûn bêjin ne wilo. Wa dît ne weke niha yanî bêjê heta keçik û xort hevdû nebînin qebûl nakin ne wilo. Diya we ehlê we bavê we ji wan didîtin û ewa qebûl dikir. Te dixwest bi keyfa te bê tu bi yekî bikê yan jî wek edetê berê tu dibînê çêtir in û ehlê mirov ji wan re hilbijêrê. Wela ah niha çêtir e. Hingî yanî ne bi keyfa wa jî be ku bavê wa didîtin divîbû bênê. Erê wela niha yanî ji xwe teqalîdê berê baş bûn bes ev tiştê ha ne baş bûn. Keç am diheyirandin mezin dibû yanî nediştin mêrikê. Keçika mezin maba yanî heta vê dî pîr ji wî biba digotin pêşiyê nadin. Niha newlwe kî kî eciban wê bidin. Ev ev baş e. Yanî ev ji yê berê çêtir in ev tişt. Yanî tu dixwazî tu demê niha de hatiba xwestin. Erê min divê çêtir bû. Dîsa yanî em ehl bûn em dilê hev bûn. Ê baş. A. Xwedê we şev re bihêlê. Wey tu sax bê Rabbî. Belê diya Hisên dema ku bavê Hisên hatî tu xwestî we hevdû dît kesî tu pirsgirêk ji we çênekir? Na wela adî bû yanî me hevdû gelkî nas kir. Em cem wa bûn ew cem me bû. Em dilê hev bûn û timê eşkalat nebûn û. Bilê dayê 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 pir zalim e ew nayê Ax dayê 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 ew zalim e ew nayê Bona têlê porê wî dişewtînim dinyayê Bona têlê porê wî dişewtînim dinyayê Dişewtînim dinyayê Tu nabînî nabînî tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî. Hingî we hevdû xwest we şîranî kir. Şîraniya te hebû? Walla şîranî nebû. Hema xwestin û bes dawet bû li dahol û zirne bûn. Çima şîranî nebû? Wilo bû. Walla hebûn bes wa çênekirin. Yanî malbata wî çênekir? Erê. Erê Xwedê. Bes hema êvarekî dahol û zirne û xilas. Hingî eba bûn, serok bûn. Hewaka niha. Erê û dibirin zava dibirin serê bên. Wextê bûk dihat xwelî bi serê de dikir ji dêla gulaya. Tu agir agir arî ez havîn tu baharî Tu agir agir arî ez havîn tu baharî Çend roj el benda te me îro jî bû şeftarî Çend roj el benda te me îro jî bû şeftarî Îro jî bû şeftarî. Diya Hisên dema ku tu bavê Hisên destgirtî çi mewqifeke cewaz bar çêbû ta weke îro ku te ji bîr nekirî? Xwedê ne weke niha her û her yanî pev re diştexilin ji xwe telefon nebûn û ne yanî berê digotin fêhê dikirin werin jî. Bes heme carekî diçûn dixwestin û îdî hevdû nedîn heta dibirin. Hev edatê berê ne. Wala edatê berê qasî bû. Ne wilo? Erê Xwedê. Weka niha me ne dibînî hevdû dibine nadiya û hevdû ew dikin û pev re derdikevin mişwara hingî ev tişt nebûn. Hema roja xwestinê û heta dawetê. Tu dibînên ha rast e yan demê berê? Ê bi Xwedê vêca ez dibêjim belkî hingî rasttir jî bû. Ê vêca edetê niha yanî gelekî vêca yanî zêde jî bûne ne gelekî baş. Niha yanî gelekî zêde zêde kirine. Hingî berê çêtir bû sitartir bû. Bûk eba pê de bû, serok pê de bû, kesî nedidît. Ê niha weke meselen rûdin her kes dibînê hê zavê nedît. Şaşim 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 tu çelengî ez başim Ez bûme şaşim şaşim tu çelengî ez başim Dil ketiye dilê te ez bona te nexaşim Dil ketiye dilê te ez bona te nexaşim Ez bona te nexaşim Tu nabînî nabînî tu halê min nabînî Tu nabînî nabînî tu derdê min nabînî Nabînî nabînî. Diya Hisên hina te hebû? Hina hebû berbûdî hatin êvarî yanî hina çê dikirin destê min hina dikirin. Bi cihê dihatine berbûdî divîbû tiştekî ji malê jî bidizin xwe re bibin ev adetê wa bûn. Ji mala we dizî? Perdek dizîbûn. Perda diya te dizî? Erê. Û yek vê cezanê çilo bû hat cilê yê malê. Yê hatine tedî keçikê dora me cilê we hemû pê me qes qetandin ev jî edeteke wa bû. Yê werine berbûdî divê tiştekî bidin. Helê şûşek bê, heke kêrikek bê, heke perdek bê. Ha berbûdî ji ehlê malbata zavê ne yan kesê xerîb in? Ehlê mala zavê ne. Ehlê mala zavê ne. Şebêriyê xweş ke Dilê min tu geş ke Şevbêriyê xweş ke Dilê min tu geş ke Şevên me dirêjin mêvano mêvano Deng û saza xweş ke dengbêj û sazvano. Te çawa qedand roja hina xwe? Ê Xwedê me wilo qedand û çûn heta sibî vê ceh xêlî tên tombêl tên daweta û ew. Xweş ke dengbêj û sazvano. Diya Hisên, çi hestê te bûn roja şahiya te, te çawa derbas dikir? Ê wala dawet dawil û zirne bûn û carê sibehê jî heta yani digotin ser sibehê ye. Çûn serê ben saetekî li daholê didan yem û tirb û dîsa heta nîro li dahol û zirnê didan ev jî edetê wa bû. Belê daweta te çend roj bû? Du roj bû. Du roj. Bi edê berê sê roj. Sê roj bûn. Bes ya me jinikek mir betal kir. Rê tu sax bî. Te çawa. Derbas kir roja daweta xwe, roja şehiya xwe? Ê wela ma wilo derbas kir. Dihatin yanî yê dihatin ser sibehiyê peşgêr didane we û wa jî pere didan û. Roja ewil çi haziriyê te hebûn ji wê rojê re? Ê roja tên bûkê ne, vicê birayê bûkê haka helekî bûkê xwe dê pişt derî bêjê min nadin heta hûn pişt derî bidin. Pişt derî pera didin? Pera didine we heta derî divekê. Ev jî heye. Vice wextê dibin zava dibin serê bên, wextê bûk digihê bin derî re ne xweliyê bi sera de dikê. Çi wateya wê ye ino xweliyê serê bûkê de? Ê wela nizanim ev yanî qe ne bindestî mo bitirsin. Xwedê nekê kes bindestî kes. Erê wela hev adetê berê bû. Bêjin bira zava û. Ê bira zava jî arê berê hebûne. Vice wextê qondira zavê jî didizîn veşartin heta pere nedidan naşî wa nedikirin. Ev jî hebû. Qundra bavê Hisên dizîn. Erê dizîn. Heta pere nedane we wa jî qundire naşî were. Xwedê nav bijengî me qey 50 wereqe û 100 wereqe weke hemberê. Gelek e 50. Erê hemberê 500 ên heye. Erê Xwedê ev jî hebû. Ma zîmê we gelek bûn wekê niha bûn. Xwedê hema ne gelek bûn yanî yê ehl bûn. Lo Xwedê yo malê ave, te da min kiçek bi jizrave. Lo Xwedê yo malê ave, da min kiçek bi jizrave. Kengîn bibin bûk û zave, em xelas bibêj kul û merez. Kengîn bibin bûk û zave, em xelas bibêj kul û merez. El ku dibam tilce bibam kulê çavê temam ez. El ku dibam tilce bibam kulê çavê temam ez. Diya Hisên tu çi cudabûn dibînî di navbera dawetê demê berê de û dawetê ku niha çêdibin? Bi Xwedê dawetê berê ji xwe jî niha xweştir bû. Keyf bûn û alem bi stran bi dev digotin û yê dî zilama li wan vegerand û direqisîn sê roja çar roja û sewal digurandin û cimî'ê gund hemû diezimandin yanî ser wê bakinawa mal bi mal yanî gund çiqas ba ew qetanî ser xwarinê êvarî ê xweştir bûn ji yê niha. Xwedê yê niha vê ji çawa ne maşkuza. Bû wextê xwe li teswîrê û li cem kufê re dibînî. Heta merxebê wê çar biskevîta bine nadiyê wê dina alemê û ji xwe mo bûkê nabînî heta dibê merxeb dibê nawla nêzîkî alem betal bê nû ji cem misûreta tê cem kufê re tê. Ê berê ne wilo bûn. Sê roja çar roja dawet bûn xweş bûn. Kon divedan û alem dihatin û xweş bû gelekî. Daweta we jî kon vedabû? Erê Xwedê. Dibêjin konê reş. Konê reş ê koçerî ne. Erê koçerî ne. Belê konê reş ê koçerî ji nadiyê niha xweştir in. Wela jî nadiyê niha xweştir bû. Keyfa berê jiyan niha xwe çiqa dinya niha xweş bû amo dibêjê mo mirtehe bes wilo nexweşî ye jî. Berê çiqa te'b bû alem çû paleyê çû dera jî nexweşî wek niha nebûn. Ma ne wilo ye. Belê rast e. Ê çiqa niha xweşî û dibînê rehetî û televîzyon û merwahe û kondîşin jî em wilo jî ne mirtehe. Hey berdew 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 Lavu destey min berdelim min. Ez bernadim bernadim Terka Hasan xeyyat ez nadim. Rajbir huwa halan askero dende min beyen. Belê Diya Hisên çi cudabûn dibînê navbera jiyanê de demê berê û demê niha. Erê tevlî nexweşiya ber lê gelek dibêjin û xweştir e ji demê niha. Erê wela gelekî xweş e. Em diçûn berê weke meselen em ji vir herine Wanikê piştiyê qirş me tanî newlo. Qey me carekî bi rê de danî heta me tanîne gund. Me ka çê dikir me dikirin ka dîna de me çêlek xweyî dikir me sewal xweyî dikirin wilo jî ji niha xweştir bû. Erê wela em ji vir me ne mala me li deştê bû li heyaka bû. Min ji vir herê cem xedemat wextê te hatî cerrê avê me danî ser milê xwe me danî. Wilo jî ji niha xweştir bû. Niha henefîne tê destê xwe ser kepsê darê wilo jî nexweş e. Çima hingî ji niha xweştir bû? Çiko êş nebûn, hemû saxlemî bû, hemû xweşî bû. Ew qata yanî ji min re menfîet bû. Ê niha moyê rûnê û va xiyarê dermankirî û va bacanê dermankirî va tişta xwe bîkûn hemû bê nexweşî mor. Hemû tiştê bê derman bûn, bê derzî bûn, şebeş nîn hemû derzî dayîne. Ê niha newlo tiştê tebîî bûn hemû. Bacan, xiyar, tişt mo bi destê xwe danî hemû tebîî bê derman bûn. Ê nexweşî weke niha nebû. Heta mirov jî daxilê xwe de paqijtir bû. Paqijtir bû, saxlemtir bû. Heme min heft zarokan ne qabîle jî nehate cem. Ê niha. Wê bîkon bi halekî bûn cem dixtora ne heta rehet bûn wa emelî kir. Paqij bû saxlem bû çûn û hatin hebû tab hebû. Cîran wê çin paleya xwe yê kî xilas bû çi ariyê dîkê êvara meselen savar me ne aşik û tişt nebû newlo. Her şev dora malekî bûn keçik hemû çin vê cewê strana bêjin heta nîvê şevê bîkon çuwalek savarê wê malê heye wê hêrin heta sibehê ne. Her şev dora malekî. Bi şev meselen savarê wa cirnê mezin hebûn. Şeş zilamên sê li viyarî sê li viyarî pê mêkuta ne. Wê çêkin heta xilas kin. Ev tiştê berî xweş bû ca stran digotin û xweş bû. Cem me koçer bûn li gundê me Girzîro. Ev şapkê koçerî li xwe dikirin dismalê spî vêca ku diketin reqsê de yê pîr direqisin ha. Niha li cem wa dîsa ku dawetê wa çêbin hemû yê pîr direqisin. Vêca ew xiftanê koçerî li wan ew dismalê spî. Yanî mo her divê li daweta wa mezîn. Ê xwedî şolê berê zanî. Me ne berê çûne me li wa paleyî dikirin, ew qaka û dexil dihêrtin pê dewara û didêran. Zilame ne bi şev pê me li hêbê dar didêran wextê roja hewa bana. Roja hewa ne baş xwe nikarîbûn. Dihlandin û danîn û ne weke niha bû lê niha wilo jî em rehet in jî nexweşî zehf in. Ji ber çi hemû tiştê me ji malê bû ne. Savarê me ji malê bû, birincê me ji malê bû, heta bacanê me, xiyarê me, şîniyê me tiştek kesî nedikirî. Mirîşk, elok ne, kesî mirîşkê sûkê nebûn hingî. Hemû tişt ji malê bû, rûnê malê bû, nîvişkê malê bû, mastê malê bû, hemû tişt sehî bû, ne weke yên niha bû. Diya Hisên, tu pêrey dido bikin hevdu bi rêya zewac teqlîdî yan jî bi hezkirinê? Na wela hezkirin û hezkirin çêtir e ji teqlîdî. Ji dilekî safî û rêya rast. Ya dî xiş e, hîlê li hev dikin. Ya teqlîdî. Ya teqlîdî. Ya rêya rast çêtir e. Yanî yek ji dilê safî xort û keçik hîla li dora hev nekin û bêbextiya li hev nekin ji dilekî safî çêtir e. Çima ya teqlîdî tu dibêjî xiş e? Ê wela Ehmed çiqas jî mênû wê pevre ne rast bin ya teqlîdî. Eno çiku hevdu nas nakin. Hevdu nas nakin. Erê here xelat e. Dêrika ava kir leylim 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 xweşiyê jî bar kir lê destê min ji te nabê. Me dêrika ava kir leylim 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 xweşiyê jî bar kir lê destê min ji te nabê. Belê ev kesî ku niha dizewicin tu çi dixwazî ji wan re bêjî? Ê Xwedê eme niha yanî çike çike heyî ya kiçik mêr dike ya mezin dimênî. Yanî wê ew xwe debirîn û yê mezin dihêlin nizanim. Ser vê dinya ser va enternête va telefone hemû jî xelat e. Hîçku ser telefona ne enternête ne bîkûn hevdû nedît ne sûret ne yanî sûret ma kî jê sûret e yanî yek hevdû nebînê ne wê mala hev ne ehlê hev bê cîrana ne pirsê ka keça kî ya ka çi aîle ya ka paqij a ne paqij a ma ne wilo. Li ser telefonê ew ku ji ku zanê keça kî ye û çilo ye û çawa ye ev xelat e ev rê jî. Dêrke to behiştî leylim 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 min dil bo te hiştî lê destê min ji te nabê Dêrka baweriya leylim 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 min dil bo te hiştî lê destê min ji te nabê. Belê diya Hisên tu pêre yî keçik bi temeneke biçûk bizewicî. Na wela xelat e. Ê kiçik e bîkon hê xeşîm e hê aqlê wê ne sewha ye. Yanî li gor aqlê xwe yê muraheqî diçî. Dûv re vijê li xelatiyê xwe poşman bî. Rêka xelat e. Keçik wextê aqlê wê sewiha û mezin bû hema bila 20 sal jî ye bi elqelî. Ê çêtir wê ew mêrê xwe yê pev. Ê çiqa xor jî ji keçikê mezin bê çêtir wê pev re bieyşin. Pêrê dema ku zilamek bi emrê 50 werê keçikek bi emrê 20. Ne ev jî xelat e. Ev yeke wilo heke bivê jî ji ber yanî malê dinyayê mêrik têr bê û tombêla wî hebê û erdê wî hebê ji ber wilo ne ku nû hej mêrik dikî. Ma ne wilo me hej xortaniya wî kî yanî. Ê hej perî wî kê û hej malî wî kê û bîkon wê hev qazêr kê destê wî de û pê vekê keyfa wê ji wa re ji xwe hej mêrê xwe nebê yanî va min zêr hene û mal heye û. Tu çi dixwazî ji wa keçika re bêjî? Ê Xwedê ew xeşîm in. Bila xortekî bi dilê wa bê û bila. Bila ne têr bê û bila yanî bi dilê hev bin. Zerya dilêm tejme da Kezeb kir Avrupe da Zerya dilêm tejme da Kezeb kir Avrupe da Her çi xas min dixwestê Wey bavê zeryê vê neda Her çi xas min dixwestê Wey bavê zeryê vê neda Ha zerya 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 Keçi zerya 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 Ha zerya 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 Can zerya zerya zerya. Pê re ji hevdu hez bikin bêtir in û bi malê dinya yan Malê bi dinyayê istiqrarê ne fikirin. Çêtir e. Bi dilê hev bin bila feqîr jî bin tev de bieyjin bes ne malê dinyayê baş e. Ya Hisên adeteke berê dikarî ji me re biaxivê li ser cudabûn di navbera berê de weke niha. Ê xwedê adetê berê adê me nebêje niha alem bêjin em pêş ketine ji vê xwendevaniyê ji vê ew xwe berê bêaqilî hebû ne ku nebû xeşîmî hebû. Bes niha jî vê ca li gorî vê aqilî vê ca alem bitir bûye êdî ew jî xeşîmî derdikeve. A ji vê çika zêde vê ca. Ê xeletiyê wa jî gelek çêdibin. Li pey yarê be soze yar yar dilê yar dilê Dikim nakim nikarim yar dilê yar dilê Li ber dilê ne ezîzê yar yar dilê yar dilê ha. Belê diya Hisên ez spasiya te dikim û te derfet dayî me derbasî mala te bûm hîvî me ku jiyana te û jiyana bavê Hisên bi keyf û xweşî berdewam bê. Bi rastî em îro xemgîn in çiku bavê Hisên ne hazir e. Ê disa wek eva tu jî weke gotî keçika xwe ha minî û ehle û sehle ji wê dê heta vê dê em spasiya te dikin û ser çava hatîn. Tev rojê xwe jî anîn bîra me û gelkî me em pê keyf xweş bûn. Belê dîsa spasiya te dikim. Belê guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîn Girsîlê ta xelekeke dî bimên di xêr û xweşiyê de.